Dikarim ki hocam hakim bim. Bila şeş Şeva Leyletul Qedr şeva Heyde ye. Ya Rabbî tu qebrê minewwer bikî. Daxilî Firdevs E'la bikî. Xwedê Teala cihê xweş bikit. Xwedê vê musîbetê bi xêr binivîsit. Xwedê îmana we zêde kit. Sebrek zêde bo xalê Cemalî û îyalê jî bêt. Û Xwedê Teala jî înşeallah ev ji her kurê miletê me ye, kurê axa me ye, em ê dê ser serê xwe Xwedê efû aza kit înşeallah. Xwedê Teala vî efû aza kit. Xwedê Teala cihê xweş bikit. Xwedê Teala ev aleme pêk be heja wextê gulê bîn. Înşeallah tu vê musîbetê bi xêr binivîsî. Tu sebrek zêde bikî wê dayika ezîz, ew dayika xweşka min e. Kiça min e, ji mala min e. Ev e kurê vê axê ye, kurê vê miletî ye. Ya Rabbî ser serê me û ser çavê me. Nebêjin ev e Sûriye û înema ev e xelkê vêrê ye. Xelkê xelkê dilê me ye, çavê me ye. Ya Rabbî tu efî aza kî. Ya Rabbî tu vê musîbetê bi xêr binivîsî. Ya Rabbî tu efî aza kî. Xwendina Quranê me xwendî jî înşallah ew jî hediye Saliheyî be. Xidma Quranê û xidma bisilmanê hatî xwendinê jî înşallah ew xidme jî bigihê Saliheyî wî. Fadlê şehîdî ye. Înna lillah ve înna îleyhi raciûn. El Fatiha ma'a selawat. Hîn hemî pêk bi fihêl û aza kin. Bila babî. Di vê êvara Leyletulqedrê de ku em bi dil û kovanekî gelek mezin em îro hatine gencekî, xortekî ciwan ji xelkê Rojavayê Kurdistanê ku xelkê me bû destê xedrê û xiyanetê hate ser jêkirin yan jî hate şehîdkirin ku îro Leyletulqedrê teslîmî vê goristanê kir û bibê merteba şehîda bi izna Xwedê. Înşaellah du cara wergirtiye ritba şehîda, carekî ji ber ku li xerîbiyê ye û cara dîn jî ji ber ku bi destê xedr û xiyanetê hatiye kuştin û şehîdkirin. Lewma jî em vê tawanbariya ha Em şermezar em şermezar dikin û em dibêjin ew kesê ku ev cerîme ha ev bûyera heya nerewa kirî werê sazedan bi destê edaletê. Me hêvî ji dadgeha Herêma Kurdistanê heye ku ew kesê ku ev tawanbara gelek mezin û xirab kirî werê sizadan. Bi rengekî adil ji ber ku ev tawanbarê weke vê gelekî civakê xira dikin, dihedimênin. Belê ne tiştekî xerîb e ji hemû mujtemaa ev qa tişt ev qa mujtemaat ev tiştê he ev bûyerê he tê de çêdibin. Belê bûyerê weke vê vê bûyerê gelek diltezîn e ku xelkê me hemû pê şikest û dil êşan. Lewma jî em sersaxiyê ji malbata vî şehîdî re dixwazin, ji va kes û karê ku îro li vê dê amade bûyî, ji hemû kes û karê wî re û xelkê wî re ku ev roja Remezanê hemû bibe xêr û bereket jê re ku cihê wî bihuşta berfereh bê. Em hêvî dikin ji we hemû ku hûn Fathekî dî careke dî ser rihê vî şehîdî bixwînin û bi navê Partî Dîmoqratî Kurdistanî Sûriya em jî îro beşdarî vê behiyê bûne. Sersaxî ji we û malbata wî û hemû xelkê re zor spas ji we.